Niha jî ez ê berê xwe bidime cem birêz Mistefa Atê birayê parêzerê ku hatî desteserkirin Mihemed Atê ji aliyê Asayîşa PYD'ê ve. Kak Mistefa dembaş beriya hemû tiştekî dixwazim tu ronahiyê bixê ser hûrguliyan de bi çi rengiyan got ji ber çi birayê te hate desteserkirin û bi çi şêweyekî û çi demekî jî hate desteserkirin? Dem baş ji te re û ji temaşevanê arkê re û ji her yekî li me temaşe dike û me dibîze. Gelek spas. Saeta we xweş be û birayê min parizgere ji dewama xwe ji mehkemê vedigeriya li ortî gundî me û Kobanê 10 kîlometr in li nîvî rê li hindê gundî Kor Pîngarê makînakê rê li wî qut kir çar pêncek rûyê xwe girtîbûn. Ew ya girtin kirine makîna xwe û birine ciyekî gotin ne li cem me. B'dî diryan em du ketin me fehm kir li cem emniyetê îstixbaratê PYD. Baş e ji ber çi ji ber çi hate revandin û binçavkirin parêzer Mihemed Ate? Yanî berî niha mişkile û kêşî li gel we hebûn ango çi jê dixwestin û qebûl nedikir parêzer Mihemed Ate? Berî ku were girtin bi roke li ser sefhê xwe Facebook yazmiş kiriye kî ku bi dû edaletê keve wê here malê xalî xwe. Em li Kobanê dibê here malê xwe yanî here hepsê. Belê. Wî bi xwe wanî yazî kiriye. Wayî yanî î dixewîne ji me va wî dawek girtiye. Dawek yekî sê şimil erdî yekî û xanê yekî birine ew ya jî di îstixbaratê PYD'ê li Mimijê de goreyî ku çêbî xwedî hewşe tapiya xwe anî ew dawa bi ser ketî. Birayê min jî parêzger e. Kî ku were bigire wî hakim ji mehkemeyê re wê dawê heqê wî bike. Belkî xwedî dawê jî bata bigota bibe wekîlê min wekalet jê re bigirta û daw jî bi ser ketî. Xwedî dawê şûnê here cem Î ku daw lê dibe şûnê ew ê îstixbarat here cem xwedî heq hatê birayê min tehdîd kirê gotê em e te winda kir. Vaya me ji der û dûr bihîstiye û di hînî jî hinek dîayetek derxistin dibê yek hê ew jî parêzger e dostê birayê me hatî Kobanê kê wî ziyaret ke ew yay ereb e vay ji Cêşul Hurre Cerablusê me tiştek nebîstê. Ilim ji dere dûr me bîstê. Ev îro sê çar rone girtiye, îro sê rone girtiye. Ê min ez rexne dikim girtinê wî li li ser yan bi şeklê îsabatan dibe vaye parêzger e dirê neqabê wî re bixwastana terîqek qanûnî yanî ne wanî bîne her yekî bigirin û winda kin. Vaya emn el muwatin tehdîd dike li gîder li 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 cî ku ewna lê yanî. Baş e kak Mistefa niha weke ku we şopandiye birayê te parêzer Mistefa Etê li kû derê ye li cem kî ye û çarenivîsa wî çi ye yanî çi ji we re dibêjin we muracaa hinek cîhetan kiriye? Me muracaa Dema dikê miraceayê kê dikî dibê ne li cem riya sifteh. Dûra riya didiyan ku li cem îstîxbaratê. Birayê min nexweş e, nisaxê şekir vê rê, ê dext vê rê, dermanê wî me mihawele kir dermanî wî pêgînin. Nehiştin em derman pêgîn em wî bibînin. Melûmat wanî ji te re dûr re dibêjin, aîlê wî û zarê wî re dibêjin, bi min re dibên. Dibê li cem îstîxbaratan girtiye, hîn tehqîq xelas nebê û va terîqê pê girtî terîqek neqanûnî ye. Emn el muwatin tê de tune, her kî li ser riya ke yek ji karê xwe tê parêzger be, pênc-şeşek bi şeklê îsabatî wî bigirin, va va şeklê em protesto dikin, we şeklekî Kak ney qanûnî. Mistefa, Kak Mistefa te got ku di wekalet mehkemeyê de wekalet kiribû jê hate xwestin ku dev ji wekaletê berdê. Yanî ew kesê jê xwestî kî bûn? Ew çi mesleha we hebû heta digotin de dev jê berde. Ji ber çi digotin de dev ji wê wekaletê berde? Ewê îstixbarat xanê yekî û erdê yekî birê ye, îstixbaratê min mijê de we jê xwestê ku tev ji bo her yek wekaletekê bigire lazim e here cem îstixbaratan îznê jê bibe ku wî şixulî şixulî kirî ne şixulî yanî ewî anî îstixbaratan xanê yekî û erdê yekî birê. Baş e. Niha daxwaza we çi ye kak Mistefa? Weke malbat. Daxwaza min ku dike yekî bigirin lazim e bi ji mehkemê wan çi qanûnê derxistî wayî teblîx bikim şekil resmî ya jî yekî ku parêzger e di rê neqabî wî re wî îstîd'a bikin were girtin, hate girtin jî merî zanibe li cem key girtî, sebe çi girtî û ka aîleyê xwe jî kane here wî ziyaret ke, merî kanibe dermanî wî pêgîne, mumkin e îro di rone ku derman nexwaribe tiştek were serê wî yanî. Em dixwazin were berdan di wexteke nêzik de û va uslûba jî ne uslûbekî hedarî merî riyan li parêzgeran xwe dike bi şeklekî îsabatî çavgirtî wî bigire bibe. Ez dixwazim were berdan di wexteke nêzik de nexweş e, saxê xwe hene û birayê min tiştî şaşî nake û bi xwe jî mesûlê Hizbî Şûî Munezemê Kobanê peyekî mîhenî di mêhnetê xwe de şatir e û nacih e û însanekî dixwaze heqî muwatin bigîne wî. Gelek spas ji bo birêz Mistefa Atê birayê parêzerê revandî ji aliyê Asayîşa PYD ve Mihemed Atê ku tu li gel min bûyî gelek spas.